Belê, li ser vê mijarê jî li ser tawana cengiya ku ji aliyê rejîma Esed derheqê taxeke Şamê de hatiye encamdan di sala 2013 an vê babetê li gel mêvanê xwe siyasetmedar Goman Hisên gotûbêj dikim. Min ha bi awayekî rasterast e bilê me bibirêz Goman hevdema te baş be. Ji xwe ev nêzî deh sal, neh sal, deh sal çêbûye li ser ev tawana ku ji aliyê rojnameya Guardian ya Brîtanî hatiye eşkerekirin perçe vîdeoyek hatiye belavkirin. Di destpêkê de ev tawana cengiya veşartî li ser destê rejîma Esed çi cûre tawanek e li gorî nerîna te? Spas bo vexwendinê, spas bo karmendê we. Yanî di baweriya min de çi rejîmeke ku di bingeha xwe de mustebid û şimûlî be û ne bi awayekî rewa desthilat wergirtibe li ku derê be, Wê nikaribe hêviyê miletê xwe cêbicê bike. Ji bo wilo Sûriye ev ne a pêşî ye û baweriya min de wê ne a dawî jî be jê re lê tiştê eşkere dibin ji hêla cîhetekî navdewletî ve ku cihê baweriyê ye. Bi hezarê belga hene di destê Sûriya de û di destê hinek hêzên Mafê mirova de lê nekarîne wê rolê bileyîzin ku çav bêne ser tiştê ku hatîne kirin. Yanî ev karê hanê ne dûrî rijêmeke wek rijêma Beşar el Esed in û berî wî a bavî wî na jî ku ew qas komkujî û hema jî li ber çavê me tevaye û hîna me ji bîra jî nekiriye. Yanî ez nabînim inu tiştekî nû ye ji desthilateke bi vî awayî destê yanî welatekî dibînê weke mezreeyekî ji xwe re û li ser wî li ser wî esasî li ser wê bingehê danûstandinê bi miletê Ji xwe birêz, ji xwe yanî ji dema ku şoreşa Sûriyeyê dest pê kiriye û ta niha komkujî, kiryar ji ji aliyê rejîma Esed derheqê Sûriyan de berdewam e heta niha jî têne encamdan û berdewamiyê van kiryar û van tawanên xwe yên cengî dike. Lê pirsyara sereke te jî te anî ziman yanî ev ne komkujiya yekê û bi sedan komkujî hatine encamdan û veşartîne. Lê ji ber çi piştî derbasbûna hevqê sal niha ev perçe vîdeoyan jî ev tawan tê eşkerekirin? Ji ber çi ne beriya niha? Belê tiştê me di ragihandinê de xwendin û tiştê me bihîstin ew yanî belkî dora dora sifrê wek bi erebî dibêjin tê de leyîstiye û ev belge yanî bela bûye li gor yanî sosyal mîdya û ragihandinê û min guhdarî dengê a ku lêkolîn jî di vê de kiriye min baş ew şopand ew Ensar û hevalê wê na ê got di Holokosta Yanî di wê rêxistin Meheda Holokost û Îbade a li Amsterdamê kar dikin û belkî nêzî du sala ye ew vî karê hanê dişopînin heta gihane jêdera wêna û rastiya wêna nas kirin 100% û kar kirin ku ev belga hanê bikeve di nav yanî di ragihandinê de bela bibe belkî bibe fişarek bibe pîvanek karibin pê çareserîkê ji Sûriya re jî bibînin û pê Vî rejîma hanê tawanbar bikin, belkî delîlekî veke ku ev rejîma hanê derbasî dadgeha bibe û mafê va kesê ku bi destê wê ne hatî kuştin ji miletê Sûrî cêbicê bibe. Ji ber wek ku nerîn di baweriya min de eger biryara dido dido 54 bi vî awayê ku anha li ser kar dibe cêbicê bibe, Mixabin ez wê baweriyê de me ya di wê nerînê de me. Ji xwe pirsyar ji ber çi heta niha aliyên navdewletî tu pêngav derbarê vê kiryarê ev kiryara ku niha hatiye eşkerekirin ji ber çi tu pêngav navêtiye? Ji ber ji ber ku dewlet her demê li berjewendiyê xwe digerin. Yanî cem dew yanî îro Meclis el Emin meclisekî siyasî ye berî ku qanûnî bê. Eger dijberî di navbera berjewendiyê Amerîka û Rûsya de hebin, biryar nayê standin û ti cihetên navdewletî ku karibin hêzê jî bikin ji dervî wê ne qels in, lawaz in, ne ne di hêza wê de ne. Ve ji bo wilo yanî Sûrî, Sûriya mixabin di opozisyonê de nekarîne bi wê rolê bileyîzin ku xwe bibînin berbersiyar di ber doza Sûriya bi tevayiya wana de. Her yekî xwe kişandiye A xwe, yanî bibûre ez vê gotinê ez bibêjim, yanî erebê sinî xwe kiriye sinî berî ku tiştekî dî bibê. Radeya ku li ser wêna pîvan dibê di aliyê niştimaniya sûrî de dûr ketiye û ev nasname hewiyatê me yî fir'î ew. Belo bûne û bûne yanî bingeh ji gava re. Ji bo wilo jî Sûrî giha vê astengiya hanê di do xurtbûna rejîmê ku di muadelaka îqlîmî û dewlî de jî bû û piştdar û pişikvanê wê ne û sereke Îran nahêlê ku rejîm zû bi zû birûxê û tiştê ku anha di navbera Îranê û Emrîka de jî çêdibin me re diyar dike giringiya dora Îranî di vê deverê de heta çi radeyê dimîne û di bin hişyariya gelek hêzên navdewletî de ye jî. Baş, ji xwe niha em bêjin êdî tawanên cengê yên veşartî di heyama salên derbasbûyî de li ser destê PYD bibûre li ser destê rejîma Be'es ya rejîma Esed têne eşkerekirin di riya perçe vîdeoyan de. Niha çi erke li ser aliyên navdewletî, çi erke li ser rêxistinên mafnasiyê yên mafê mirovan ji bo em bêjin eşkerekirin û sizadana van pêkîneran? Belê destpêk divê ev belgeyê di nav destê wana de belgenê dirust bin, rast bin. Yanî ne ne belgenê wa ji ber hêzên navdewletî û ê mafê mirova ne her tiştekî ku dibihîzin yanî bi eynil îtîbar distênin, berçav dibin. Divê ew belgê hanê rast bin, dirust bin ji bo karibin cê bigirin. Di do divê Sûrî bi cihetekî wayî fermî temsîl bike, karibê wê yanî baweriya wê hebe, karibê wê belgeyê bigihêne cihê ku karibin yanî va tişta yanî bigihênin. Tê bîra me teva ew arar li kurdî dilovaniya Xwedê li ser çi kesê ku di behrê de dixeniqin û hewl didin ku werin. Eger yekî fotograf nekarîba bi wî awayî û ne ji jêdereka xurt ba di ragihandinê de ew rol nedistan. Fe em divê vegerin wa kes û wa cihat û wa dezgehê ku roleka wa heye, bawerîka wa li cîhanê heye, karin fişarê bikin. Em negihine wana Ez bawer nakim heta yanî wê karibin bi dorekî bileyîzin lê a sereke divê Sûrî destpêk li hev bikin. Heke Sûrî li hev nekin mixabin wê cihê tanê bê ji ber her yekî ji me wê dijî êdî tir biaxivê ya tersî wê ne helwesta bike. Birêz pirsiyarek hindekî şexsî kesayetî ye. Ji xwe birakî te jî li taxa Şêx Meqsûd winda ye. Ez dixwazim bizanibim yanî çi bandora vê raportê li ser te li ser malbata birêz Nîzar ku di destpêka şoreşê de winda bûye heta niha jî çarenivîsa wî nediyar e. Çi ye? Ez dixwazim hestê te bizanibim. Belê spas. Yanî ez dibêjim anha mirin mire wilo rehet dike. Çend roj in, heyveke, di heyv in, saleke, yanî Xwedê tiştek daye mero, mero ji bîr dike. Lê sergûnkirin û windabûn ew kul herdem nû dibe. Di do birayê min ne li taxa Şêx Meqsûd Bibûre, bû, birayê hê min li taxa Teda. Belê, bibûre, ez şaş bûm. Taxa Tedamun çû. Belê. Belê, li taxa Tedamun çû di heyva niha de 2012 û bi destê sê hêzên Sûrî çû û ne ew tenê û her du zavayê min jî Mixabin yek ji mala wî birin û ê dî jî li ser hacizekî hate girtin û her sê jî anha bêserûşûm in û em nizanin yanî çarenûsa wana çi ye. Em yanî bi rastî mirin ji vê rewşê bi gelekî xweştir e. Lê em çawa bikin timî em xwe bi hêviyê xurt dikin û hêviya me ku ew û çi ye girtîkê ji bo nerîn û azadiyê hatibê girtin karibê li ehlê xwe û li xwediyê xwe û li malbata xwe vegerê. Bi saxlemî bê got tiştek hatibe serê serê wana û çarenûsa wana diyar bibe û em hêvî dikin desthilatê me yî kurdî û dezgehêt me yî kurdî û ev evê û ê sûrî jî xwe li girtiya xwedî derxin û bikin yek ji madeya ku karibin pê çarenûsa sûrî ava bikin. Eger ew va belga va temhîdata nekin baweriya min de wek min destpêkê jî got yanî Beşar el Esed wê bimîne û edalê întîqaliyê wê di Sûriye de pêk neyê û û wek bi dawî dibêjin ê karê xwe kir kir û ê got xisirî xisirî û qey di ji destê me derkeve em bêjin rehma Xwedê li miriya bê û hêviya sersaxiyê ji ehlê wa re dixwazin û derketinê ji girtiya re. Ji Elmanya Belê zor spas ji bo birêz Guman Husên siyasetmedar ji Elmanya tu li gel me bû zor spas li ser amadebûna te.